Binêrin ka rewşa dawî ya endamê şanda Îmraliyê Sirri Sureya Önder gihîştiye ku ku li nexweşxanê hîna hatiye razandin, çareseriyê werdigire. Rawîn Stêrk îro li pêşiya nexweşxaneyê rewşa wî dişopîne. Em ê yekser biçine cem Rawîn. Rawîn, hinek alî dibêjin rewşa wî ji berê baştir e, hinek dibêjin na, tu guhertin tê de nebûye. Nexweşxane û doktor di vê derbarê de çi dibêjin gelo? Hêvîdar Dembaş, Helbet wekî te jî gotî du gotgote hene lê axir ji devê yekem em bêjin beriya saetekê bijîşkên ku ew neştergerî kiriye û her wiha berpirsa nexweşxanê derketin pêşberî medyayê hem di derbarê rewşa Sirri Sureyya Önder de agahiyên dawîn dan hem jî pêşbîniyên xwe parve kirin li gorî ku ewana dibêjin îro roja şeşan e. Di roja şeşan de jî ew rewşa krîtîk, rewşa xetera li ser jiyana Sirri Sureyya Önder di asteke gelekî bilind de berdewam dike. Yanî gotin rîskeke bilind hîna jî berdewam dike. Tu guherinek di rewşa wî de tune. Beriya du rojan cihê ku neştergerî lê hatibû kirin piçkî xwîn jê çûbû. Li ser wê yekê operasyoneke biçûk hatibû kirin û ew xwîn hatibû rawestandin. Li gorî agahiyên ku bijîşkê wî daye, Ji hêla dil ve esas tu kêşe, tu xetereyeke mezin nemaye. Her çiqasî dilê wî têra ez bêjim gerandina xwînê neke jî hîna tam bi ser xwe ve nehatibe jî li alî dil ve problemeke zêde pir nemaye ku bibêjî xetere jiyanî berdewam dike. Lê mesele li ser mêjiyê wî heye ji ber ku hîna bi amûr û cîhazên pêşketî nexweşxane nikare li ser mêjiyê wî pîvanan bike yan jî bizanibe mêjiyê wî di çi halî de ye. Na piçkî xetere li ser mêjiyê wî ye ji ber ku di wexta krîz derbas kirî de dema ew tamara wî jî qetiye ye piçkî bandora wê yekê li mêjiyê Sirri Sureyya Önder jî bûye. Alî rastê yê dilê wî roja ewil û roja duyem digotin ku kar nake lê ji do dovir ve dibêjin ew alî rastê jî êdî hinkî dikare xwe bicivîne û veke lê mêjê wî problem e. Ji ber ku zelalî li ser mêjê nîne jî ewane jî nikarin tu agahiyên zelal bidin. Lê la din doktor dibêjin em nikarin demêkê jî diyar bikin bibêjin ka ew ê heta kenge wiha berdewam bike. Esas çavê rê bû ku îro Sirri Sureyya Önder şiyar bikin, dermanê ku didin wî bibirin û êdî zanibin ka bi xwe şiyar dibe yan na lê ew prose hate rawestandin ji ber nezelaliya rewşa mêjiyê wî. Rewşa Sirri Sureyya Önder em bêjin di asta krîtîk de hîna jî berdewam dike. Li hêla din li nava nexweşxaneyê jî çûnhatin hîna berdewam dike. Malbata wî, dayika wî, xwişk û birayên wî, eqrebeyên wî komeke qerebalix em îro li nexweşxaneyê dibînin. Dîsa hejmareke parlamenterên dem Partiyê li vê derê ne. Her kes bi avayekî li bendê ye doktor agahiyeke zelal û konkret bidin lê heta niha tu agahî ji wê nehatiye. Helbet pirsa proseyê çareserî ew ê bi ku ve here. Bi qasî ku em dibînin îro hem şandek li Hewlêrê hem şandek çûye Îmraliyê. Proseya çareserî ya destpêkirî bi avayekî bêyî ku Sirri Sureyya Önder beşdar bibe. Hewl tê dayîn berdewam bike lê her çi be jî çav û guhê her kesî li vê nexweşxaneyê ye. Em jî li bendê ne eger agahiyeke nû, pêşketineke nû hat em ê ragihînin. Gelekî spas Rawîn Stêrk ji bo van zanyariyên ku te dane me.